Zemanî berê ki em hîn zaro hûn, hîn tişt li gund hebûn, niha wa tiştana êndi hema hema nemane, belkî zaro jî êndi narêzin. Em kap dilîstin. Mesela kap çi yî? Va hestî pezik şerjê kirin di pehniyê ningê paşin de ê pêz di wir de hestik derdiket. Ji wê hestî re digotin kap. Em kap dilîstin. Yani lîstika me herî ew ew me wa kapana ki derketin dişuştin, boye dikirin reng reng. Em bi wê dilîstin. Di vê kapî de mesela şeq û çîq hebû, şeq û çîq lîstik navê lîstikê hebû. Cihê jî kap ji çizxiyê derxistin hebû. Tabî nave kapa hebû. Mesela kap em bên çar alî xwe hene, her alîkî xwe jî nave xwe hene. Mesela şeq, çîq, Toq, pişteq yani ser piştê ket pişteq îşte dîk ket toq. Cê jî kapik hew me bi wî kapî kape din dixistin. Ew kapa jî ji hestî jiniyê derdiket, mezin bû. Ji bo ku ew giran bû jî me qurşûn di wî kapî de dikir. Ew hinkî giran dibû. Ku me kap li ser çizixê derxistin ew me wa kapana em wê lîstin se wê hingê me her kesî çiqas kapî xew dikarî Çiqasî xastî dayne ser wê çizxê, me jî bi wî deqî ew davêt çiqas me xistin ser wana diwin kape me. Çizxê de wakîna dihat lîstin. Şeq û çîqê va jî dîsa mesela em sê kes dilîstin. Me kapa xwe gî îşaret dikirin. Me gî tevev dikirin, me davêtin erdê. Ê ki em bêjin şeq û çîq hat, te digot vana em min in. Te wana jê vedixwar, jê vedixwar. Wana diwin te. Her yekî me belkî torbekî kap me hew. Va jî mesela em berê dilîstin. Min si sal berî vê ez çûm Yunanistanê Delfî heyî li nêzîkî Atînayê ew a Prensayî. Li wê derê min mêze kir di zik muzeyê de kap hene. Li bin kapa de jî nivîsandine lîstika prensê Yunanî ya. Ya min got yani em bi Almana ve çûn. Ya min got em vê lîstikê hîn dilîzin li ba me. Di wir de jî meriv diwînî ki tabî pers em jî Parçekî miletî persan e, îranî ne. Yanî meriv dizane ki di navberê va miletena de berê pir alaqe hewûye. Yanî belkî jî kal û pîrê me hetanî wa der neçûne, ewana hatine. Belkî nin wakîna bûye yanî. Yani bi sedsalan li Anatoliyê û Yunanistanê mesela persa hukum ajotî û Yunaniya jî ajotî. Ez tehmîn dikim kap Ta di wê wextê de mayî. Em veşortek dilîstin bi şeva mesela. Veşortek jî diwên, veşortek jî dilî. Me xwe vedişart. Mesela yekî xwe dida ber diwêr heta pênceyî dihêjmart. Em gî bela diwûn, gundî me pir mezin e di ew ki her yek çû derkê û du ra î ki çava xwe digirt yek yek li wan digeriya. Îşte bi kê girt se dîsa ew dişewitî û îca jî wî çava xwe digirt ew din direviyan. Em yek cara du sê saeta dilîstin. Cê jî mesela zivistan bû ya diyê me yan jî li gundî me Jinikê kew erewa gişto digotin pir rind çîrok qala çîroka dikir. Pir dizanî. Diyê min jî qal dikir. Ya çîrok ji me re digotin yan jî maltêtik ewin. Em maltêtik dilîstin. Yanî maltêtik jî çito digotin malik min tê tê ji quncî walî Firatê. Gayî sor ninge xwe yî paşin avêtê avêt nav avê ka bizane hele ew mala kê yî. Îşte jin û mêrik mesela Du zaro, du keçik, îşte du lawik. Ka bizane va mala kê? Navê vê mal tê tik û di vê de jî mesela me tehmîn dikir. Me digot îşte mala filan kesê ye, mala filan kesê ye. Yanî belkî saetkê du saeta akîna dilîstin. Yanî piranî male gund bûn. Tabî me nedizanî em çima vê lîstikê dilîzin. Ê du ra îşte heşa me gihîştinê me ew kir ki va ji hatina me de mala xwe bar kirine bi kerî xwe va ji hêlê Kurdistanê ji Doğuyê hatine. Demekî her çik malik hatî vana temîn kirin. Li ser vê jî lîstikek çêkirin. Çunkî yanî qalê çemî Firatê dikin mesela. Yanî vê derê me kes ne çem heyî ne Firat heyî tiştik tune. Ama di nav vê maltikê de maltêtikê de nave çemî Firatê der. Zaten em jî ê me jî ji wê alî hatine. Yanî wekî din mesela lîstikê zariya hewin gund me în pir in, şikeft în pir in, mexere. Di îna de em dilîstin, zivistanê sar bû, în germ bû. Di îna de jî mesela lîstika devkev hebû, devkev. Hêndi piştî me jî belkî ew qe hêndi nehat lîstin. Lîstika tîztîzikê Apî Omer hebû, lîstika gogê hebû. Di devkevê de mesela di nav înê de çizixek li vî alî, çizixek li vî alî çêdikirin. Komik li ser çelpika, li ser çar ninga di nav wa herdi çizixa de diman. Komê din jî ji serî vê çizixê de dixwest di nav wana de derbas bi aliyê din. Wana ki li di nav çizixê de ne li ser yanî misade ji wan re tune ku wana rawin pê, wana li ser çar ninga gere wana nehiştana ki wana ji vî alî derbas alî din bin. Wa îşte hetanî ki komê din gî derbas bûn dewam dikir û dû re dîsa me ew digoran. Ew jî wekîna dihat lîstin. Tîztîzikê Apê Omer jî îşte destmalek bi çava ve girê didan me. Ew dibû îşte ebe. Ew Ape Omer bû yanî tîztîzika Apê Omer. Îşte ê din jî li dor wî çex dibûn desta xwe diavêtinê. Wî bi kê girt dîsa ew dişewitî û îja jî eynî tişt bi wî dikirin. Çava wî me girê dida. Em dor wî re çex dibûn. Ew jî wekîna da wekîna dihat lîstin. Wekî din lîstika xorta hebûn mesela ki dawat bû, piranî di dawata de bi şev sîng sîng çêdibû mesela. Arik vêdixistin di ortê gund de, nav gund de. Dor êr de bi aveyî defî zirnê, defî zirnê jî avekî ha camêriyê lêdixist û bi wî aveyî jî him govend dikişandin him jî hev re meydan dixastin. Ture hebû, ture ji mîna vê bû mesela dîsa di dawata de dihat lîstin. Yan di nav gund de yan jî di nav du gunda de dawat diuse, xort û mêrî wî wa gundana bi hev re ture dilîstin. Di turê de jî ben hebûn, ev benana di şev de dikirin zik avê, ben şil dibûn, giran dibûn. Bi wa benana li hev dixistin ama di navê jêr de li hev dixistin. Yekcara mesela hing derdiket yanî qewxe dibû. Wê hingê hemen mêr diketin navberê, nedihiştin filan ke ew bû ca yanî wek camêr. Tî bû. Rexço hebû, em rexço dilîstin. Yanî bi çûya me dixwast çûyî dest hev de bixîn. Ji wê re jî digotin rexço. Me digot rexço. Yanî vana lîstike zariya û xortaniyê de bû. Keçik jî bûk dilîstin, holik dilîstin. Yanî lîstike keçika, zaro, bûk û holik dilîstin. Bûk yanî oyuncak. Na navê wê lîstikê bûk bû. Ji wana re digotin lîstika bûkê û holikê va.